Dibêjin ciwan pir kêfxweş in. Tu jî kêfxweş î gelo? Wala ez qet kêfxweş nînim. Çima ne kêfxweş î? Wala tişkî kêfa me bîne cî tune li vê dewrê de ana. Tu tiştek tune? Wala li gorî min tune. Li gorî belkî hinkî miletê hebe yê min tune. Lê te dixwest çi bibe ku ji bo tu kêfxweş bibî? Ji bo ku ez kêfxweş bibim gere madî olarak ji gence re ew çêbin. Xênê wî sawaş tune bin. Barış hebe. Vê barişa ku çêbiye dewam bike. Ew. Lê dibêjin ciwan pir kêfxweş in. Vira dikin. Tişkî wisa tune yanî kêfxweş nînin. Dibêjin ciwan pir kêfxweş in. Tu jî kêfxweş î gelo? Na ez ya qesê dişixulim kêfa min tune. Tu çima ne kêfxweş î? Ji ber çi ne kêfxweş î? Ji ber perê me tune. Ez wer bibêjim. Perê me tune loma. Çima perê we tune? Pere tom nawe ya. Em qayil em bizewicin ama em nekan bizewicin. Perê me tune. Çi bibe tê kêfxweş bibî? Tu dixwazî ji bo kêfxweşiyê çi bibe? Ya min xwend ema ez atamij nabim. Ez qayil im ez atamij bim. Ez zaf kêfxweş im. Ez hingeh kêfxweş im ez her roj eynî dibêjin jiyana min eynî ye. Serê sibê têm îş êvarê derim malê. Serê sibê têm îş êvarê derim malê. Dibê dûngiye. Tu ji ber vê kêfxweş î? E, ez pir kêfxweş im. Ma ya kêfxweşbûna çi ye? Wellahî ez nizanim. Dewamê çi bikin? Psîkolojiya me xerab ye ji ber wî wî dibên kêfxweş e. Bi Xwedê me parçeyek kirine heya me ji me tine. Lê ji bo tu kêfxweş bibî û ji bo ev pirsgirêkê te çareser bibin tu çi dixwazî çi bibe? Bi Xwedê pere. Her tişt pere ye. Yani di vî zamanê de her tişt pere ye. Di vî demê de rastî her tişt pere ye. Ji bo ez gava din e got serê sibê ez têm vira saet dozdehê varê ez ji vira dertêmê. Dera malê radizêm wek otelê ye mala min. Ez diya xwe nabînim zêde. Serê sibê 7:30 têm vira dîsa 12 dera malê. Eka de çawa kêfxweş bim. Inkî jî ziman ye û zimanê me jî inkî ew ke. Em zimanê me jî anka merek kanîbana li her derê biaxifiyana ew jî yanî digonya zêde em ne ozgur in. Ji ber wî awî jî inkî em ne kêfxweş in. Ew jî wê kêfxweşî bide ne wisa? Tabii çi kêfxweşî herî mezin ew e. 95% ne kêfxweş in, ancak 5 kêfxweş in. Ew jî êk aqilê wan tune ye, ehmaq in. Wala. Çima ne kêfxweş in? Ê qizam meriv nikariba doğru durust îşê xwe ew bike. Yani derbas bike û wextê ku mina mamûr be ne emeklî be zaten bi 4000 5000 zaten îdare ji xwe nabe. Wala wanê ji xwe ta kirê be daha xerabtir e. Ji elhamdulillah ew ne kirê bin ew karin ji xwe rûnîna şem îş min az çok. Yanî tu dibêjî ji ber aboriyê em ne kêfxweş in? Wala qîzam ji ber rehetsiziyê ne ji ber aboriyê. Aborî de her kes gor cê xwe li gor cêba xwe ew ê ji xwe re mesrefa xwe li wê gorê bike. Feqet dil nerehet e. Dil nerehet e. Tamam qîzam. He belî nake. Di rêyê me de belî nake mesela em pir kêfxweş in. Rewşa we dî vî xeberdana me dî kena me hat yekî kêfa me hat. Lê feqet genel olarak em pir zehf divê ya em zehf aciz bûne ji vî heyatê. Çima tu aciz bûyî? Çima ne kêfxweş î? Ê ka kêfa kîl ciyekî kula me jî be. Di vî durumê de mesela psikolojiya miletê xirab ye. Kîjan rewş? Ji ber kîjan rewşê wisa bûye? Way belî ye ji xwe. Ê çi ye ka bêje em jî. Çi ye way belî ye. Yekê tenê ye me anî vî halê. Başqe hey ew meriv tenê. Wî merivê mesela 80 milyon însan etkilemiş dike. Ji ber wî heta ew nemre em kêfa me nayê cî. Anca ew bimre ku kêfa me were cî. Ew e başqe jî ka em bêjin çi? Na wele anka. Kes benîşta dikire ji te? Na wele îş miriye. Germ e. Germa Amedê hatine wisa? Ê wele. İnsan nikare bigere ha. Êdî germ e kes benîşt nacû ne wisa? Dîsa hemdê Xwedê be. Herê be xatirê te. Ser çava. Sax bî. Walla em ne kêfxweş in ana hela hazir. Em ana hela hazir ne kêfxweş in. Çima ne kêfxweş î? Ê ka tişkî tune î li ortê. Yani ana yanê sözde dibê barış ana hela hazir barış em benda barişê ne tişkî tune î li ortê. Wexta barış hebe ke em kêfxweş dibin. Çimkî em benda wî ne. Ew ê giş azadiyê wê bibe, ew ê daha xweş bibe. Em jî benda azadiyê ne ka înşallah ew ê bibe. Pir zêde kêfxweş nîne yani. Çima kêfxweş nînî? Pirsgirêk pirsgirêk zêde ne. Çi ne pirsgirêk? Ka aborî kurmancî em Erê em kurmancî. Ê aborî ew kena. Wekî te sorun hene. Hêla aboriyê de pirsgirêkê we hene? Hêla aboriyê de hene, hêla hêla madî manewî yani wîna. Ji ber wî tu ne kêfxweş î. He. Dibêjin ciwan kêfxweş in, tu jî kêfxweş î gelo? Na wala em kêfxweş in. Çima ne kêfxweş î? Ji bo sîstemê na jiyana me zaf kêfa me naçe. Ev sîstem ji bo me baş nine û em dixwazin degiş be. Hemû ji kema ji bo me niha ne baş e, gerek e degiş be ji bo wê sûrecê em dixwazin em hêvî ne em hêvîdar in degiş be tiştê ji me re baş çi be êdê ji ha paş ji bo wê em dixwazin degiş be yanî niha ji me re jiyan hê jî nexweş e. Ciwan hemî ji bo Jiyanekê xweş malbata xwe re ji xwe xwe re jî kê dixwazin bixebitin bigihîjine cihekî baş. Ji bo wê jî kê niha mesela xwendina xwendina me gerek baş be gerek eğitimekî baş bidine me em ewa xwe zimanê xwe baş bizanin ji bo gelê xwe ji bo Malbata xwe bibine merivekî baş, sîstemekî baş me re lazim e. Ji bo wê jî kê niha mesela ev hazir nine yanî. Piştî vê sûrecê em niha hêvîdar in nekine ji bo pêşiya wê heta niha ji xwe me dî ka çawa çû. Eke em tiştekî nekin ê wisa derbas bibe degîş nabe. Destê me dane yanî. Ewa çawa bêjim ji ha paş hekî tiştek degîş bi destê me dane û hekî ji me re bihêlin em bikarin tiştekî bikin hekî ne em nikarin wele. Yani ji bo me ew tiştek nakinê de. Ji wan kinarê wan de hêviya me hêviyê me tinê de. Em ji xwe re nekin kes ji me re nake. Yani gerek em bibin yek. Ez zanîngehê bijîşkî dixwînim pola sêyemîn. Ez Sêrtê me, sê sal em vira ne. Amed xweş em. Ji bo Amedê tenê em kêfxweş in. Ekîne em ji bo jiyanê difikirin hêj û rêyeka dûr ber me heye. Çi bibe? Amed Spor dîsa şampiyon bibe. Erê dîsa şampiyon be em kêfxweş bibin dîsa. Tê go ku tiştê ku bîne bi cî em ê bi kêfxweş bibin, serxweş bibin. Kî çi bîne cî? Sozê xwe. Kî sozê çi? Dewlet. Sozê ku zimanê kurdî, mektebê, dersa mektebê û di eğîtîmê de, di resmiyê de zimanê kurmancî. Dibêjin ciwan pir kêfxweş in, tu jî kêfxweş î? Wala ez qend ne kêfxweş im. Havla ez dane pir. Kêfxweş im kêfxweş. Ya moralê min xera neke baş. Çi tu çawa kêfxweş î? Tu ji ber çi kêfxweş î? Dinya xweş e, pere heye, em dişoxilin, baş e çok şükür. Pere heye? Heye çok şükür.